روبارê min. Te dipirsim ji mêr gulûdanên berêşînê. Bijehê can, ma nev zarokê min bû, di paxila min de za û mezin bû. Mîna berxekê biharê diltenik û porhene, herin temaşe bikin, hîna jî dewsa lîstikên wê mane li ser rûçik û kanîkê minê sar. Lê ez çi bikim lawik û ji min re nebiyar. Mîna bazekî hêlîna wê nediyar, firda û çû li nav lepê min ê ebdalê. Rohbarê min bû çûkek ji çûkên demsalê. Te dipirsim ji tax û kolanên ûzîmê, dibêje heylo, ma new ciwanê min bû. Ez baş nas dikim ka çi birîneka kûr vekiribû. Mîna cembeliyê mîr û şêxê Senan, herin guhdarî bikin, nav û dengê evîna wê digeriya li bizîra botan. Lê ez çi bikim ciwan û carekî bêhevkarên Hizbê Ehmedê Xanî. Ji ber derdî giran aramî çi ye nedizanî. Lewma bargê xwe kiribû çiya û banî. Meşiya û çû li ber dilê min ê qoban. Rohbarê min bû çîrokek ji çîrokên şevan. Te dipirsim ji gelî û newalên çiyayê Sembilê, dibêje heyvah heyvah, ma new şervanê min bû, çend rûj û şevan mîhvanê min bû. Mîna pilincekî jî û aza, erd kir dûşek asîman hêv, li ser sing û berê min raza. Ji ber vê ye zinar welat gêr û ber, tev de dinasin bi hevalên rohbar. Ma ez jî were çi bêjim, gelek evîndarê min hebîn wek rohbar. Her yek ketibû bêvengiya bêveger, mirî derwêş û hawarî bûn. Ji bo niştiman cangorî bûn, lewma nepirsin gelê biran û nepirsin. Ew jî yek ji wan bû, şervanê rûdûr milîtanê Rojhilat, dildarê Bakur, xum diherikê wek ava xebor. Geh leba min bû, geh qetan sînor, xebat dikir, têk û şer bil nav hevalan. Geh li Zagrusan bû, geh li Behdînan. Ew wek gulek bû vekir adarê, bayekî hînik li her êvarê. Lê ez çi bikim heval û ez çi bikim zeriya Êlûnê li payîza kur. Tofanek qetiya li deşta mêrgesor. Axê ramosan hûn egîdan, rohbarên gihîşt refên şehîdan. Rohbarên gihîşt refên şehîdan.